Tevî zehmetiya jiyanê li bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê lê çekdarên PYD berdewam bacê li ser xelkê ferz dike. Bi taybet dema ku demsala zeytûnan dest pê dike. Tevî ku berpirsên PYD li Efrînê red dikin ku ew bi zûrê bacê ji xelkê distînin, lêgirtin û tehdîdkirina welatiyan berdewam dikin. Kulgûrî daxuyaniyeka Partiya Demokrata a Kurdistanê Sûriye li Efrînê, çekdarên YPG li gundê Qenterê yê navçeya Mabada endamekî wan bi navê Mihemed Şêxo birin navenda asayişa PYD li navenda bajê û ew bi revandina gorê wî ji bo leşkeriya neçar tehdîd kirin eger bacê nede wan. Daxuyaniya partiyê da nîşan ku carna jî milkên welatiyan têne desteserkirin ji ber ku razî nabin bacê bidin û got bêtirî 8 traktorên endamê wan li Efrînê hatine desteserkirin û çekdarên PYD wan ji xwe re bikar tîne. Di dûrpêçkirina Efrînê de ji aliyê grûpên îslamî ve ji her du aliyên Ezaz û Idlibê ve rewşa aborî ya welatiyan xerabtir bibû. Tevî ku demsala zeytûnan bû, lêkiryarên PYD di wê demê de jî berdewam dikirin û barê li ser milê xelkê girantir dikirin.